Birêz Bessam Îshaq endamê Desteya Serokatiya Encumena Sûriya Demokratîk MSD li Washingtonê li gel me dibe. Birêz Îshaq dema baş daxuyaniya hevbeş ya welatên beşdar di civîna Astanê de hûn çawa dibînin? Çi tiştekî girêdayî bi Bakur û Rojhilata Sûriyê tê de heye yan nîne? Bi rastî wek ez pê dibînim baweriya min Tirkiya dixwaze û hewl dide bi her mû Rûsya û Îran û piştrast bike wê di rehanê rekeftinek hebe ku Tirkiya pêşniyar dike. Dixwaze operasyonekê bi 30 kîlometre kurehiya 30 kîlometreyan li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê pêk bîne û dixwaze fokusekê li ser bike ku ez bi wê bawerî ne di wê baweriyê de me ku her du welatan Rûsya û Îran vê yekê ji aliyê Tirkiyeyê qebûl bikin. Baş e, ez ê werime ser wê birêz Îshaq bes pirsyara min derbarê civîna Astanê de bû. Hin ji wê daxuyaniya hevbeş ku hatiye belavkirin çi têgihiştinekê we li ser heye, çi nerînekê we li ser heye? Asî berê herdem ew daxuyaniyên ê Astanayê ku derdikevtin hemû wek hev bûn bi rastî. Dixwazin ser serweriya Sûriyê û yekîtiya axa Sûriyê û bi rastî ew wek ew dibên ji ber ku zexteke mezin li ser wan hebû ji aliyê Tirkiyeyê vê da ku vê yekê qebûl bikin. Û bi rastî jî ewana dijî Hêzên Sûriya Demokratîk bûn dixwazin ew navçeya ku ew lê ne ji nav bibin. Ev yek jî ne rast dibe. Ewana Hêzên Sûriya Demokratîk tometbar dikin ku dixwazin Sûriyê cuda bikin. Ev yek ebeden tu ne rast e ev yek e. Li Bakur û Rojhilatê Sûriyê rêveberiyeke xweser heye. Yek Sûriyê dixwazin, wana jî rêveberiya rêveberiya xweser dibêjin em Sûrî ne û ti carî daxwaza cudaxwaziyê nekirine ji Sûriyê. Lê ev yek hanê henceta ku Tirkiye pêşkêş dike û dixwaze hemû aliyên garantor vê yekê hanê piştrast bike û dixwaze bibêje ku Rêveberiya Xweser û Hêzên Sûriya Demokratîk cudaxwaziyê Sûriyê dixwazin û ev yeka ev tometeke ji aliyê Tirkiyeyê ve ev yeke ne rast e bi rastî. Baş e, Birêz Îshaq hetanî niha hîç Rûsya. Ez ne di wê baweriyê de me ku Tirkiye karibe vî tiştî. Rûsya hîç ji we xwestiye ku di civînên Astanê de hûn jî beşdar bibin weke Rêveberiya Xweser? Na. Na, ne di wê baweriyê de me. Na, Rûsya ti xwasteke fermî ya Rûsyayê tune ye li ba me ku li wê derê amadebûna MSD'ê, Meclisa Sûriya Demokratîk, jî hazir bibe di civînên Astanayê de. Ez bi wê baweriyê de me, Rûsya bi wê yekê dizane ku Tirkiye naxwaze Meclisa Sûriya Demokratîk û Rêvebera Xweser hazir bin di tu civîneke Astanayê de. Eman li ser ev êrişa Tirkiyê hûn çiqasî îhtimala vê yekê didin ku Tirkiye bikaribe Emrîka û her wiha Rûsya razî bike ku vê êrişa ku dixwaze 30 kîlometran were nav axa Bakur û Rojhilata Sûriyê pêk bîne? Ez ne di wê baweriyê de me. Tu tenazulekê bikin ji bo Tirkiyeyê da ku vê operasyona xwe pêk bîne li Bakur û Rojhilatê Sûriyê û bi taybetî li NATOyê jî di vê dema halê de jî ku Rûsya dixwaze wê ew yek jî li ba wê heye dixwaze pirsa Ukraynaya şera Ukraynayê ca ji xwe re kes baz bike li vê derehanê û naxwaze jî tiştek te bandorekê li ser wê yekê bike û bi taybetî li NATOyê jî niha di vê rewşê de. Tirkiye dixwaze di vê NATOyê de tiştekî bike, dixwaze tiştekî pêşkêş bike ji Rûsyayê re da ku tenazulekê bike ji Tirkiyeyê re da ku vê operasyona hanê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê pêk bîne. Lê ez ne di wê baweriyê de me ku Rûsya vê yekê qebûl bike. Gulopeke kesk bide Tirkiyeyê da ku operasyona xwe li Bakur û Rojhilatê Sûriyê pêk bîne. Da ku operasyoneke serbazî li wê derê bike. Baş e. Tirkiye her wiha bo endambûna Swêd û Fînlanda jî bazarek wê li gel Amerîka û her wisa welatên Ewropa li ser Bakur û Rojhilata Sûriyê heye. Hûn çiqasî îhtimal didin ev welatana bi taybetî welatên endam li NATOyê bikaribin li ser hesabê Bakur û Rojhilata Sûriyê Tirkiye razî bikin? Belê. Dibe ku Tirkiye bixwaze vê yeke hanê li NATOyê bike û xwasta a Swêd û Finlandayê da ku red bike, dixwaze vê yeke hanê ji keysbaz bike di vê pirsê de beramberî ku ji Rûsyayê re jî tenazulekê bike û li gel rejîma Sûriyeyê jî dixwaze meselen derbasî Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê bibe û hinek beşekî ji erdê Sûriyeyê ji xwe re bibe û hûn jî dizanin gelek tenazul ji bo Tirkiyeyê hatiye ji bo erdê Sûriyeyê û rejîma Sûriyeyê jî dixwaze wê bi dest bîne. Baş e. Birêz Îsaq, li rewşekê de ku hûn dibînin Rûsya bi xwe mijûlî şerekî ye li Ukrayna, lê çima di rewşekê wiha de ku pêwîstiyayê bi alîkariya Tirkiyê jî hebû li gelek waran de, lê dîsa rê neda ku Tirkiye vê êrişê bo ser Bakur û Rojhilata Sûriyê pêk bîne? Mebest sedema wê çi bû yanî hûn bi çi ve girê didin? Ez ne di wê baweriyê de me. Tiştek handerek hebe, palderek hebe ji aliyê Rûsyayê ve ku pêşkêş bike, tenazuleke pêşkêş bike ji Tirkiyeyê li Sûriyê. Berûva jî vê yekê Rûsye dixwaze hêzên hikûmeta Sûriyê hemû axa Sûriyê kontrol bike li bakur û rojhilatê Sûriyê û li bakur jî û bi rastî jî Îran jî di vê yekê de ye, di vê baweriyê de ye. Baş e. Bi rastî tu palderek tune ye ji aliyê tu kaxezek di destê Tirkiye de nîne da ku Rûsyayê piştrast bike da ku vê operasyona xwe li bakur û rojhilatê Sûriyê pêk bîne û da û ga yan gulopeke kesk ji Rûsyayê werbigire da ku vê operasyonê pêk bîne li rojhela li bakur û rojhilatê Sûriyê. Baş e. Birêz Îshaq, niha ku em dibînin Rûsya, Îran, Tirkiye û gel hikûmeta Sûriyê û opozisyona Sûriyê li Astanê dicivin, daxuyaniyên hevbeş didin. Baş e, çarenivîsa Rojavayê Kurdistanê Çi lê tê yanî ewana li ser Rojavayê Kurdistanê çi hizrekê wan heye? Bi rastî ev welatana ev ê ku beşdarî di Astanayê dikirine hemû li hev kirine Tirkiye û Îran ne di wê baweriyê de ne. û naxwazin li vê hemû berjewendiyên ku berjewendiyên wan hene li Sûriyeyê ku pêk bên bi rastî. Ne navne berovajiyek di berjewendiyên Rûsya û Tirkiyeyê de heye û navbera Tirkiye û Îranê de jî heye. Li vê der ew civînên Astanayê ku çêbûne di navbera welatên garantor de, Daxuyaniyên hevbeş belav dikin. Nikarin ev tiştê ku di daxuyaniyê de heye li ser erdê cîbicî nabe bi rastî. Ji ber tu lihevkirinek di navbera van welatên garantor de tune ye. Li ser erdê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê da ku cîbicî bikin tune ye. Ji ber Astana. Astana bi rastî. Em dikar bibêjin wek civî ew gotûbêjin ku li Cinêvê ku çêbûn û ku bi rê ve diçin û ti encamê wan nînin û daxwaza rawestandina şer dikin û hilhevkirin di navbera opozisyona Sûriyê û hikûmeta Sûriyê çêbibe le ti encam ji wan dernakevin bi rastî. Bi rastî dijayetiyeke mezin heye di navbera van welatên garantor de di berjewendiyên wan de li Sûriyê. Li ber vê yekê ew nikarin li hev bikin û ti encam tune. Bi rastî ev jî yek çênabe jî ku karekî serbazî ku çêbibe ji ji ber ji ber dijayetî di berjewendiya de heye ji ê welatên garantor. Ev welatana nikarin li hev bikin bi rastî. Baş e. Birêz Bi taybetî li civînên Astanayê. Eger hat û Tirkiye vê êrişa ku dixwaze bike yan her êrişeke din ê ku wisa bi berfirehî bixwaze bo ser Bakur û Rojhilata Sûriyê pêk bîne, çi amadekariyên Rêveberiya Xweser bi taybetî Hesedê li hemberî van êrişan heye? Wek ku daxuyaniyê ku didin yê Fermandariya Hesedê li amadekariya wan gelekî baş in û xwe wan jî xwe hazir kirine ji bo operasyoneke wilo ya ku Tirkiyê ku pêk bîne li bakurê rojhilatê Sûriyê û ew grûpên ku bi li gel Tirkiyê ne jî ku bixwazin êrîş bikin. Bi rastî ew yek ne wek ku berê ku çêbûn operasyonên berê ku ê Tirkiyê û ê grûpên çekdar li ser Bakurê Rojhilatê Sûriyê çêbûne, bi rastî wê ev operasyon ne bi wê asaniyê be. Hesedê artêşeke mezin li ba Hesedê heye û xwe baş hazir kirine ji bo operasyoneke wiha û ew dikarin li ser erda xwe şer bikin û rûbirûyê êrîşa Tirkiyê bibin. Û berê jî şer kiribûn, gelekî şer kiribûn û dijî DAIŞ'ê şer kirin û bi ser ketin. Û ew grûpên ku ji aliyê Tirkiyê ve jî wan rûbirûyê wan hatibûn. Baş e, ez ê pirsyareke din jî bikim birêzê Îshaq. Weke mesede hîç hewleke we ya dîplomatîk bo gotûbêjan li gel Şamê heye yan na ji bo ku çareseriyeke navxwî him peyda bikin? Bi rastî, bi sebaret bi nûnerên HSD'ê û MSD'ê jî yên ku çûn li gel hikûmeta Sûriyê gotûbêj kirin, gelek diyalog çêbûn, gelek gotûbêj çêbûn di navbera me û hikûmeta Sûriyê de, lê ti encamên erênî jê derneketin bi rastî. Ew pêşbîniyên ku me dixwestin û ew armancên ku me dixwestin em negihiştin ti encamê li gel hikûmeta Sûriyeyê. Ew pêşbînî û armancên ku Encûmena Sûriya Demokratîk dixwestin ji hikûmetê pêk nehatin bi rastî. Gelek spas bo birêz Besam Îsaq, endamê Desteya Serokatiya Encûmena Sûriya Demokratîk MSD ku Washingtonê gel me bûyî spas dikim.